Merev rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê û şandeke Bereya Aştî û Azadiyê li Îstanbulê digel Serokê Hevpeymanê Niştimanî Opozisyona Sûriyê û Civata Turkmanî jî civiyan. Rewşa Rojavayê Kurdistanê û rewşa Sûriyê jî bi giştî gengeşe kirine civînê de. Endamê wê şandê jî Mihemed Îsmaîl ji Kurdistan 24 re got, civînên wan digel aliyan erênî û baş bûyne. Opozisyona Sûrî hemahengiya Sûrî bi taybet yanî şanda berey aştî û azadiyê wekû pêkhatekî beşekî ji opozisyonê xwe dibîne. Fema têkilî li gel hemî beşên opozisyonê hene û hemahengiya Sûrî be digot berekî du parçeyê ji me yê ku di berey aştî û azadiyê de di nav opozisyonê de ne wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî û Rêxirawa Şûrî. Herwesa ca bi navê bereyê îro Em hatina me Stenbolê dîdarekî di navbeyna me wa de bû. Me nêrîna xwe yî siyasî arasteyî wa kir û wa agedar kirin. Me ev pêkhatên ku li deverê yanî ji heger xelkekî dixwesta fitneyekî di nav va pêkhata de çêke me yê bernamecekî çêkirî ku no ev pêkhat wekû şêwazekî yek alî û yek dest û dilrehetî berê jî ev pêkhatê bereyê aştî û azadiyê Dîrokeke xebatê di nav wan de heye û hevdu nas kirîne, hinkî bi rehetî derbas bûye, ne wilo bi zehmetî me nêrînê wan gihandine hev. Nêrînê me berê gelekî nêzîkî hev bî. Her wisa ew rehetiya he me dilxweşî kir ku em karibin bibin pirek nabêna opozisyona hundir û ya ji derve. Çawa karibin piştevan û alîkar û ew bin ji hemî beşê opozisyona Sûrî re. Nêrîna me siyasî helwêsta me bi aliyê Xebateke dibû pêşeroja Sûriyê çawa rola nexasim van her sê pêkhatê he çawa berê yanî hatibûn piştguhkirin ji bal rijêmê wan va niha em dixwazin roleke giring ya pêkhatê wekû Kurd û Siryan û Erebê Sunneye û ê ku hey dewra wa rola wa di pêşeroja Sûriye de çawa hebe. Me nêrînê xwe ser vî esasî araste kirin em mil bi mil bi hemî beşê opozisyonê re ne ne dijî tu layene ev beraya he çêbûye. Ewa jî nêrînê xwe ku çareserkirina krîza Sûrî de û çalakiyên ku wek divê hemahengiyê pê re bûyî di vê qonaxeh de ji me re dan dan xuyakirin. Nêrînê xwe derbarî va mesela de, nêrînê xwe derbarî çareserkirina krîza Sûriyê bi çi şêwazî çêdibe. Ma her du aliya gelekî nêzîkayî di nav nêrînê me de di vê meselê de hebûn. Hinek têbînî û danûstandinekî baş ê li ser va xalan sekinî. Civateke serkeftî bû. Endamê Şanda Bereya Aştî û Azadiyê Gabraêl Mûşê ji Kurdistan Bûsçarê re naveroka civîna wan a digel Şanda Emerîkî li Îstanbulê eşkere kir û ragihand, Şanda Emerîkî ji wan re tekez kirine ku ew ê piştevaniya danûstandinên Kurdî-Kurdî jî li Rojavayê Kurdistanê bikin. Her wisa da zanîn jî ku Şanda Emerîkî ji wan re gotîne hilbijartinên Emerîkayê û hatina serokekî nû siyaseta Emerîkayê ya heyî li beramberî Sûriyê.